Ez ê îro meselakê ji we re bêjim. Ez bawer im ku bi dilê we jî kê bê ji ber ku gelkî kêfa min jî ji vê meselê re hat. Rehma Xwedê li miriyê hazir e û mixaletiyê diya min bû abû wek mixaletî ji me re. Xelefê Binevşê î ku narî bû î dasikî bû. Ji zilamkî gelkî xweş bû, ji texaliyê wî xweş bûn, civata wî, sohbeta wî hebû. Ez a gelek cara çûm civata wî. Wî ev mesele ji mir got. Ez hêvî kim ku gelek jê di serê min sekinî bê, yanî min gelek jê hê ji ber girtibê. Kêmayî tê de hebê jî hê ji niha de ez lêborîna xwe xwazim. Û ez hêvî kim ku bi dilê we jî bê. Vêca beriya ku ez dest bi çîrokê bikim hûn jî zanin heta roja ma îro jî serê wek çiyayê Kurdistanê hema bêje her serê kumbirkî serê çiyakî ji wan de serê latê bilind keleh û xirbe hene. Vêca bê kelehek heye ez nizam niha vê gaw keleh kevê ku derê got jî kê rehmetiyê xelef got mixaletiyê me lê pa ez Nizam çê kevê ku hêdamê. Abê kelha Feteh bek. Feteh axa. Ku Feteh axa hebû ku vêca ew jî wek her axayê dinyayê vî heta îro jî axa camêra bi xulam in û xizmetkar in. Ku Feteh axa jî kê xulam û xizmetkarê wî hebûn. Ku merêbakî wî jî hebû merêba jî bawerim ji wa kesar tê gotinê ê ku cot karê bêtir karê herda karê cot kin. Ku wî merêbayê wî jî kê kiribû xanîkekî wek îdarê dabû wî û zarokê wî kulfetê wî û û cotik gav heka gav bûn heka qantir bûn bê axir çi dewar dabûnê û halet û gêsin û ji qewlê gotî vi haletê ku karibê cotê xwe pê bikê wê sibehê biçûa ser cot herdê a wê herd cot bikirina û êvarê bihata nav zarokê xwe heka tiştik xêrik hina axayê wî xêrik dabû wî zarokê wî wê îdara xwe bi wê xêrê bikirina bixwarina û îdara xwe bi wî miqamê kirin. Roj gew jî rê ber cot wek her roj wexta gêsnê wî kevê bin herdê gêsnê haletê wî ket bin herdê tiştkî aliqî. Ga dawarê xwe sekinand çû ber gêsnê xwe veda. Halo kir cerikik yanî em berê ev cerikê qehfikî hebûn. Îro jî hena vêca ê çûk a gotine a go kûpik a go sewêlk yanî kûpik a ji wan re gotin. Kûpikek sewêlik di ber gêsnê wî derket. Rahişt wî kûpikî wî sewêlkî vekir bala xwe dayek wî tiji zêr. Eşqa hew êqîn kir ku lê bibe êvar û dewarê xwe berde û bê mal. Di dilê xwe de got min ev xelata hal û qîmetlî diya ez ê bibim ji axê xwe re axê min jî wê xelat baş bidê min û ez ê ji xwe û zarokê xwe re bînim. Hê zû dawarê xwe berda û hat mal. Pîreka wî çû pêşiyê got camêr tu îro bi bahwerim zû hatî. Xêr e çima tu halo zû hatî? Got hermet behs meke got danik îro Xwedê da me ku bawer kim xelatik baş wê jê derkeve. Got çi ye? Ku devê çaltê xwe vekir ku hev kûpê zêra min îro li ber cot dî ez ê bibim ji axê xwe re ew ji wê xelatik baş bidê me û em ê ji xwe re bînin. Got pîreka wî gotiye got camêr tu dîn bûya te aqlê xwe xwariya camêrê axê ne bi xêra va zêra ya. Xiznê wî tiji ji zêrê halonin. Ew tu vê bibêjî kê nizanê ne te danê ne te nedanê. Xwedê kiriya qismetê me, rizqê me na. Tê çima bêj wî re dey meka behs meka kesî bi te re nediya tî û kesî nizanê got tey dîna hema wer ne dey kirî. Xwe bêbihêrî bike û em ê ji xwe re xerc bikin û em û zarokê xwe jî em ê parîk nanî xwe yê xweş bixwin. Got na hermet, got çê nabe. Vî camêrî milkê xwe spard ya me, ev herdê wî bû, dawarê wî bû, gêsin ê wî bû û min li ber herdê wî, li ber cotê wî ev zêr dîna. Malê wî ye divê kes bibim jê re. Ku pîrekay got bawer kim wê bêje te wê bê tî dînî wê henekê xwe bi te bikin wê bi te bikenin. Ê got çima min bikenin got na na zê bibim jê re. Ê got de baş e. Beriya got tu herê ka wer cilê xwe biguhera ser û berê xwe bişo. Tevl û vê tozê û vê gemarê û vê heriyê mer nav camê re xwe pakij bike û her. Gola xebera te. Çû ber şoyê ser û berê xwe şiştin û cilê xwe guherdin û heta xwe kar kir. Pîreka wî jî kê îsan xwe ya kê ku îsanik şarze bû ji mêrê xwe şarzetir bû. Ku rabû çû kevirkî gurover bi hesabê wî kûpî anî kir çeltê wî û kûp jê derê xist û bir hilanî. Ew jî kê ji ber şowa xwe hat û êqî nekiri. Raje çelta û herê. Hema raj çelta avêt milê xwe û lê jî neheşand û çû. Çû devê kelehê Nobedar hatin pêşiyê xêra tê herê ku çiya talo lezîne ku hola minî xelatek mezin ji axayê xwe raniya. Ez xwazim bibim jê re. Çiya çi xelata ku naz ji wer nabêjim. Heta ez nerim cem wî. Yek ji wî yek ji wan axe pê hiseha xêra û çi qerebalxa li devê dêrî tê ku hola hal û mesela eva ez benî. Merê bayê te ya wî hatiya wî bê minî xelatik te anî û ji me re nabêje em dizanin çi ya. Ku ka berdin ta bê. Çû hundir û camêr xêra te çi ji min re aniya te çi xelat ji min re aniya. Rahiş çelta û li ber danî got ha keremka tir lê biheşî. Rê got çi ya got kûpkî zêra ya. Kûpê zêra got a. Axa eşq rahiş çelta wextê devê wî vekir rahiştê kêvir derê xist kevirkî gurover. Kêvir fikirî û çelta fikirî û di merêba fikirî got tu henekê xwe min kê merêba ma şaş. Gola ez benî ne henekê xwe bitakim heşey te. Wextê min dî kûpkî zêra bû û tiji zêr bû. Lê niha ez nizanim kevirî tê dewsa wî de. Çend hingişk lê dan xwe bir û anî bû ku ka hen bakin pîreka wî ta bê. Çûn pîreka wî anîn got Hermet got çiya got ev zilamê te hatiye bêjê me bê min kûpkî zêra îro li ber cot diya û hatî ce me kû pêr nina kevirkî çeltê wî de te tiştkî hise haya te tiştik pêr diye got jinikê li mala li kabê xwe dan û porê xwe verçirî got li mala min bê ez û zarokê min li şapê rast bûn. Heta niha bi vê karkê xwe, bi vê hemelkê xwe, bi vî cotê xwe parîk nanî ma peyde kir. A şixulkê ta kir û te jî bi xêra xwe ma xwedî kirin. Ew jî çû em dîn bû em ê vê carê em ê li ku ber ku hêtî li ku ber ku dîwarî. Ji xwe rûnin û em ê çilo îdara xwe bikin. Zilamê min dîn bûya. Dîn bûya go a. Got ji ku zanê dîn bûya go camêr her roj Ji ber dewêr tê dewarê xwe tînê û wê tişt nabêje, çîrok na û mesela na û bêje û vê carê tişt nekevin serê beşer û nekevin serê milet. Vî qasî zi tirsa xwe de bû min got wê bêj we jêr bêje û hûn ê pê bihesin me got min hêvî kir got hûn pê nehesin vay îro hûn jî pê hesan. Xwedê ji mêj halo lê hatî. Ku axê godekar rajin çeplê wî bibin bavêjin zindanê û zindana wan jî mezelik tarî bû. Birên avêtin hindir wê min zindanê wek kulekê ji derva a tekarî bû kulekê re biheşîne kulek ew qulê çûk bûn. Kulekê re tekarî bû li hindir wê zindanê biheşîne. Û got di nobedara got herin devê vê kulekê û lê bihesesin ka bê ma wê çi bêje. Hatin devê kulekê lê hesesîn. Mirê bajîkê dilê xwe da bê maleva. Wextê gêznê min di bin herdê de tê aliqî û bi dev xwe vanî hay halo te dî her do lepê xwe wilo qelew kirin şiklê kûp da çêkirin ku kûpkî hay halo bû. Min devê wî vekir her do her çar tilhê xwe ê her do desta ha halo kirin ku tiji zêr bû her zêrkî hay halo bû. Û goz niha tê heşînim kevirkî ha halo. Ev çilo çêbû? Ez dîn bûma gelo ev çilo çêbû? Ku her dok hatin cem axê gola axa em dengê wî nakin lê wela destê xwe halokê û tiştkî bêjê em hesawî nakin. Ku ka hin baknê bînin. Çûn bakirnê anîn camêr got çiya ku ka te di hindir rû da wextê ta tî di hindir rû da ta destê xwe halo kirin û ta hat dilhê xwe halo kirin ta çî got ew çi bû işareta wan çi bû ê got ez benî ez bêjim tê bixeyrê tê hêdî hakê tu dilê min bihêlê got çima Hê got Xwedê zî li wê dirkê bûm û tenê sebra min nehat got tiştin fikrikî hat serê min. Got min got heşe dûrî kerema hazira nizam çîkê diya axê ha heqasa. Û serê axê hay heqasa ez nizam çilo serê vî axayê me di diya wî re hat. Ku axê ku vî kûçikî dûrî kerema we ku rabin bi dest û lingê wî bigirin û bidin ber gopala heta û nava milê wî reş û şîn bikin û devê dêrî bi derê xin carek di çavê milê nekeve wellay rast e dîna. Ku rabû têra wî lê dan û çend pihîne li derê qûnê dan û devê dêrî bi derê xistin û şiyandin mal. Ku hat Pîreka wî çû pêşiyê got te çilo kir got hermet behs meke te got min te got tî dînî min ji te bawer nekir xwedê hal û meselê min û wan ev bû. Wextê zî di hundir wê wê dera tarî de di wê zingan di zindanê de ew gotinê te hatin bîra min xwedê min jî ev gotin lê kir serê xwe wextê got bakirin min ev hal û gotin jêr got û têra min li min dan wezî şandima. Ê got derûna heyra Xwedê daya min û te tijîkê xwazê ji ma bistînê ma tu çima ney qayîlî tiştê Xwedê da me tê herê ji ma bistînê. Rast e te diyîbûn ha zêrkê ma vana û te dî bê çilo tu vî qaşixulî û kar û hemelî ji axê rikê tu nedayî xatirê wê qa qenciya te jêr kiriya wî kar û hemelê te jêr kiriya têra te bi ser de têra te jî li te dan. Di wir tam parîk nanî xwe pê bixwin û em û zarokê xwe kêfik xwe ji vê dinyayê bikin. Û serê we hemû ji min rî sax, dawiya çîroka min hat û rehma Xwedê li mixaletiyê me bê. Cihê wî cinet bê, xebîneta zilamê wilo. Mirina malxerab destê me ji hev qut kê lê pane ew rê li dev rêya me hemû ye, ew rêya me hemû ye. Silav û rêzê min carek din ji we tev dira û Xwedê rehetiyê bidê we. Wez hêvîdar im çîroka min bi dilê we jî bû. Heta carek din Xwedê bi we re bê.